Bi hezaran xelkên kantona Qamişlo cenazeyê şehîd Ronî Welat ku pêncê vê mehê li Dêra Zorê şehîd bûbû li goristana Şehîd Delîl Saroxan oxir kirin. Di merasîmê de xelkên Qamişlo, endamên saziyên sivîl, Encûmena Malbatê Şehîdan, PYD û QSD beşdar bûn. Piştî deqeyeke rêz girtin, axaftin ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk, QSD, Rêveberiya Sivîl a Dêra Zorê û Malbata Şehîd ve hatin kirin. Axêveran gotin Şehîd Ronî sembola vî welatî ye, gelek salan li dijî tevahî şêweyên terorê şer kir û canê xwe feda kir. Her wiha soza şopandina rêya tevahî şehîdan û parastina destkeftiyên wan hate dayin. Piştî axaftinan nasnameya şehîd hate xwendin û radestî malbatê hate kirin. Cenazeyê şehîd di bin dirûşmên Şehîd Namrin de û betlîliyên dayikan hate oxirkirin. Em bejna xwe li ber wan ditewînin. Bi rastî şehîd Ronî ji destpêka şoreşê de heya roja ke şehîd ket însanekî fedekar bû heta dawiyê. Hemlak nema ke tê de şer nekirî û berxwedan nekirî û azadiya rizgariya hemû bajarê Bakurê Sûrî de ew tê de beşdar bû. Fermandarek bû, komîtanek bû. Ji ber wê jî anha em dibînin îro merasîmek girsayî pir mezin ji Dêra Zorê hetanî Qamişlo hetanî Dêrika Hemko her kes tevlî bûye û her kes hatiye merasîmê vî şehîdê hazir dibe. Diroka weke îro de û ev hevgirtina miletê me bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi misilmanê xwe, bi xiristiyanê xwe, bi êzîdiyê xwe encex ew çanda şehîda temsîl bike. Çanda fikr û ramanê Rêber Apo netewa demokrat û biratiya gel a. Rastî ji roja xebera şehadeta wî hatiye ji me re, miletê me bi hemû mukewînatê xwe, bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi hemû kesayetê xwe dev ji me em tenê neberdane û bi rastî rastîke gelekî mezin nêzkatiyê wa de di dilsoziya wa bi wa re.